Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la terkenu ilellezine zelemu fetemessekumun nar. Ve ma lekum min dunallahi min evliya sümme la tunserun. Sadakallahul azim. Xuda Azze ve Celle di vê ayetê kerîme de aha ferman dike. Xuda dibe ya gelê însana ya gelê Müslümana. Meyla xwe nedima zalima. Yardimê zalima nekin. Zalima alxiş nekin. Ji bo menfîeta dunyayê methê zalima nekin. Çünkü meyla bal zalima va agirê cehennemê ye. Hûn ku meyl bikin agirê cehennemê we bigire. Ji xeyrê Xweda kesê meriv ji agirê ezabê xilas ke tune. Hûn ku meylê bal zalime va bigirin, hûn cem zalima cî bigirin ji bo menfîeta dunyayê hûn methê zalima bikin. Ji bo menfîeta dunyayê hûn zalima alxiş bikin. Roja qiyametê kesê we ji ezabê Xwedê xilas ke tune, Xweda Azze we Celle dibêje. Meyla xwe nedin ba zalimê. Xweda bitûnê pêxembera şandine, görevekî pêxembera en mezin jî hewye ew bûye bitûnê pêxembera qarşî zalima dîrenmîş bûne, mezlûm ji zalima dane xilaskirinê. Temamê pêxembera qarşî zalima dîrenmîş bûne, mezlûm ji zalima dane xilaskirinê. Ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam sual kirin, Ya Resûlellah! En ebdê Xweda jê hez dike kê ye? Pêxember aleyhîsselatu wesselam got, Ew ê pir menfîeta wî bigije însana. Piştî wî emelê en rind çi ye? Emelê en rind Resûlullah aleyhîsselatu wesselam got, Meriv qelbê Mislimana şa bike, qelbê Mislimana neşkêne. Kederekî Mislimana hebe, meriv biqedîne ew ê kedera wî gîdermîş bike. Birçî be birçîbûna wî gîdermîş bike. Yardimekî bidê. Çünke Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gotiye, zemanê ku meriv yardimê bide Müslümanê, midê ku meriv wê yardimê da bulunmuş dibe, Xweda Azze ve Celle jî yardimê dide meriv. Pêxember Aleyhisselatü Vesselam gotiye, kê du adima berva mezlûmê here, Xweda roja qiyametê ser pira selewatê ewî dide derbaskirinê. Di başqe hedîsekî da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gotiye, mezlûmekî zulm were kirinê, Meriv jî here yardima wî bike, Xweda Eze we Celle 73 heb mexfîretê xwe ji meriv re muyesser dike. Yekî dunyayê de dide meriv, meriv mexfîret, mexfîret dixefirîne. Bi 72 hebê wî jî dihêle axretê de, cennetê de mertebê dide meriv. Pêxember aleyhîsselatu wesselam di hedîsekî din de gotiye, Men esbehe la yenwî zulme ala ehedin, ğefirallahu Kê ku sibê rabet qelbî wî da kîn û nefreta Mislimana tune be, qelbî wî da zulm û heqareta însana tune be, Xweda Ezze we Celle ewî însanî dixefirîne, Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye. Di hedîsekî din a Resûlullah aleyhîsselatu wesselam gotiye, Men re'a mezlûmen festegase bîhî felem yegzî. Merivekî mezlûmekî bibîne zulm lê bê tê kirinê, yardimê jê bixwaze, ew jî neçe yardima mezlûmê. Pişta xwe mezlûmê da bike, bê zalimê ji min bixeyîde. Xweda Eze we Celle Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, Xweda ewî însanê ku yardima mezlûmê neçûye, mezlûmê yardim jê xwestiye, yardima mezlûmê nekiriye, Xweda Eze we Celle di qebrê da melaîketek muselletî serî wî dike, ew însan melaîket rûyê sed heb Derbê agir ser sed heb qamçiyê agir di qebrê de li wî însanê ku yardima mezlûmê neçûye. Birûke Resûl aleyhîsselatu wesselam sehabiya re dibê, dibê hûn dixwazin merivekî ehlê cennetê bibînin. Sehabî dibin belê ya Resûlellah. Dibin bekle bikin merivekî niha têkeve hundir ewa ehlê cennetê. Sehabî mereq dikin gelo kî têkeve hundir, mêze dikin sehabî kete hundir dezmêj girtiye, gorê wî di destê wî dane, her kes nas dike. Sehabî her kes dîqeta wî kişand gelo evî sehabî hanê çi emel kiriye ku Xweda Eze we Celle bîldirî şandiye ji Resûlullah re, Resûlullah aleyhisselatu vesselam dû ehlê cennetê. Çend rû derbas bû rûkî sa Resûlullah aleyhisselatu vesselam Sehabiya re got hûn dixwazin yekî ehlê cennetê bibînin? Belê gotin ya Resûlellah. Got bekle bikin îlkê tikeve hundir ehlê cennetê. Mêze kir eynî sehabî. Sê cara Resûl aleyhisselatu vesselam tekrar kir. Sehabî ki pir mereq kir gelo eva sehabî hanê çi emel kiriye? Çunkî sehabî fenanî me nebûn. Ça îro em di reqabeta malê dunyayê de ne ez ça bikim ji hevalê xwe derbas bim, ez ça bikim ji hevalê xwe pir zengîntir bibim. Ewana di mereqa rizaa Xweda de bûn. Wana digotin ça em lewra di. Hesûdî ne durist e ama du tişta de hesûdî durist e. Yek Xwedê Teala mal bidê ewî malê xwe hemû ser riya Xweda da bide, riza Xwedê ji pê qezenc bike, yardimê feqîrê bike, xêra bike, xêrati bike. Meriv dikare ji wî însanî hesûd bike, meriv bêje malê min hebîya min ê jî fenanî wî bikira. Yek jî Xweda elmekî bide însanê ewî elmî dewamlî tehsîl bike, dewamlî ewî elmî axtarmîş bike, teblîxî însana bike, meriv dikare ji wî nefret bike, ew alim e çima dikare bike, çima nikare bike. Hesûdî du tişta de durist e, wekî te hesûdî heram e. Sehabiya jî di rizaa Xweda de ji hevdu hesûdî dikirin. Ka ew çima rizaa Xwedê qezenc dike, ez çima qezenc nakim? Ew çima cennetê qezenc dike, ez çima cennetê qezenc nekim? Sehabîk rabû, wetê ew sehabî derket, jê re got, got, rokê duda got, bavê min ji min hêrs ketiye, ez dikarim werim mala te razimê, cem te bim? Sehabî got, temam. Rabû çû bekle kir gelo ev çi emel kiriye ku cennet qezenc kiriye Resûl aleyhisselatu vesselam dibêje. Çû bekle kirin hetanî nimêja eşayê, nimêja eşayê kirin razan. Şev goyê rabe îbadet bike. We teklî mêze kir şev îbadetekî nekir. Heta nimêja sibê, nimêja sibê rabû nimêja sibê tev kirin. Got belkî îşev nekiribe şeveke din bike. Şeva din jî bekle kir mêze kir eynî îbadet. Şeva sisiya jî bekle kir eynî îbadet. Roja sisiya jî sual kir got Pêxember aleyhîsselatu wesselam sê cara got hûn dixwazin ehlê cennetê yekî bînî me got belê tu gir sermîş kirî tu ji îbadetekî zêde nakî bi çi tu gihîştî vê dereca hanê. Ji re got wele ev îbadetê ku sê roja tu cem min î ji firûzatê Xweda ser min ferz kirî ez wana pêk tînim. Ez wana dikim. Yalniz başqa tiştekî min heye. Got çi ye? Got wete ez sibê radibim. Di qelbê min de nefret, kîn, buxz, edawet, dijmintayî ya mislimana tune. Qelbê min de sade merhemet û şefqet, rehmet heye. Ewî sehabî mêze kir, ew dereca ew sehabî gihîştiye wê dereca alî ye, ew derece sade di qelbê wî de kîn, buxz û edawet, nefret tune. Sade merhemet û şefqet heye. Lewra Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, Însanekî sibê rabe, niyeta qelbê wî de nerindî nebaşiya kesî tune be, saf riza Xwedê hebe. Qelbê wî de zulm heqareta kesî tune be, sade merhemet û şefqet hebe, Xweda ewî însanê efû mexfiret dike. Subhana Rabbike Rabbil İzzeti Amma Yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatihate ma'as selawat.